Dem baş dem baş me ezîz dewerin em bi hev re gundekî din nas bikin. Vê carê ax welat berê xwe dayê gundê Mûmanê. Sê gund li vir hene, her sê jî bi navê Mûmanê tê naskirin. Gelo kujan gunda berî kujan ava bûye? Em ê bi hev re derbasî gund bibin, em ê bi hev re bipirsin, em ê bi hev re nas bikin. Ev gundê Mûmanê jî dikeve rojavayê bajarê Kobanê. Dê kerem bikin. Abê Mehmed merhaba jara. Mît merhaba ya hela sehla. Tu sax bê. Saxtir. Em hîro mîvanê we ne. Me xwest em gundê Mûmanê nas bikin. Niha li vir sê gund hene bi navê Mûmanê. Ne? Gundê we bi kija navî tê naskirin? Gundê me bi nêvê Mûmanê Qeremdaliyan, Mûmanê Kurdan tê naskirin. Belê. Û gundê din? Wê din? Ê din Mûmana Şêxan e. Erê. Vay ha jî Mûmana Ez û Mûmana Kevn e. Niha gundê Dîdan bû ew ya. Ê herî destpêka tî ava kirin kija gundayê ji vê gundina? Destpêkê ku ava kirî gundê kevin vay hane em ji hatine vê derê mûmanê kor jî çû mûmanê kor. Kor lêxe xwe çira bîra xwe av tune bû. Digo mûmana kor. A herî kevin kijanayê? Mûmana Ezo ye. Mûmana Ezo? Ew jî nîzî we ye? A vay hane ew em jî mezraa xwe ne. Di kijan salê de em bêjin ji wir hatin vir? Di kijan salê de hatine vir hat? Wextê ku hatî vê derkê de pêncî û sisiyan de hatine vê derê. 1953 de. Kî destpêkê hat vira? Bekoyê Qere û Ehmedê Elê. Ew birê hev bûn? Ap û birazê bûn. Ap û birazê bûn. Ji wir hatin vir? Ji wir hatine vê derkê. Gund li vê derê şên kirin, bîr kolandin, xanî lê kirin, gund şên kirin. Em jî şûna wan rûniştin, em jî şûna wan man. Niha gund ji ji bavekî da em bêjin ew û niha gund mezin bûye. Erê. Ne? Erê. Gund niha giştî mirovê hev ne, merî hev ne. Piştmamê hev in. Gî piştmamê hev ne. Erê. Niha gundê we çend mal ne? Wala gundê me ê ku li vê derê heyî niha dorê pênce malî heye lê hema dorê pênce malî jî bela ye. Niha destpêkê em bêjin kesî hatine vir gund ava kirine. Berê li vir tişt hebû. Yani dema em bêjin hatin berê gund hebû lê tune bû li vir. Na gund vir tune bû. Tune bû. Tune. Baş kef derê hanê hebûn. Kesme andê kesme. Bînê meqlehan. Kevir jê dibirîn. Nehît jê derdixistin. Nehîtê odan. Soruncê xwe hebûn. Şikeftê xwe hebûn. Çend şikeft gund hebûn? Walla di dil ve kuçî hanê alva meqle'ê hanê bûn. Yek jî li vê derê bû sorunca xwe jî hevayê qulbeyê me. Ê em bêjin di wê şikeftan de berê milet hebû? Na milet me tê de kesî nedî û kesê me jî negot tê de me dîn. Bes ê qedîm e, ê gûna Rom e. Te dî dema em bêjin şikeft berê de milet tê de jiyan dikir. Ê me tê jiyan nebûye. Te dî ev herêma Kurdistan e, ji xwe ev Kurd in, ji berê de Kurd in. Rum hat me hikm kir û çû em bêjin. Rehme li bavê te. Em bêjin Osmanî hat me hikm kir û çû rejîma Be's hat me hikm. Yani her kes tê derê ama herêm a me ye. Erê herêm a me ye. Kurda ye. Ha Kurda ye. Belê. Ha şikeftek li va Koçiyan şerqî me dîsa heye. Yani şikeft li ba dorê me pir bûn. Li Qoçiyan bûn. Vana li ser şikeftan şên nekirin. Vana li vêrkê gundê xwe şên kir, bîr kolandin, gund ava kirin. Belê. Niha win ji kijan eşîrê ne? Em eşîrê Qeremdaliyan. Û em bêje gundê din? Gundê din Siftek hene, Sûson heye, Şikeft heye, Qule heye, Qeynter heye, Elem heye. Na ez behsa gundê Mûmanê dikim. Ê Mûmanê em. Mûman. Na sê Mûman hene. Sê Mûman in. Ev wîn kêtikî ne. Erê Qeremdarî ne. Qeremdarî ne. Ê din Şêxan in. Erê. Mûmanê Kor. Erê. Kor Mûman. Erê. Şêxanî ne. Erê. Ê mayî jî Mûmanê Ez û mayî jî Dîdan in. Dîdan. Eşîra Dîdan in. Em li vêrê tenê Qeremdarî ne. Berê hemî bi hev re bûn, cem hev dibûn. Berê hev de cîranê hev bûn. Me erd ji wan kirîn. Erdê me esasî kolkî bavî min. Ziravikê bû. Ha ji Ziravikê hatine. Ziravikê em hatine vêrê. Ziravikê erdî hanî gir tê de ê me ye. Girî Ziravikê hoqê gir tê de a me ye. Niha gund jî te got çend mal ne? Wala dorê 50 malî heye. Gund fere bûye? Gund fere bûye. Ha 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 kiştî kê dernêv daran bihêlekî bê malî dara. Belê. Wîn debara xwe bi çi dikin? Wala em debara xwe bi rehma Xwedê dikin. Pez xwedî dikin, daran diçînin, zadan diçînin. Hinek ji xwe daran emalê dişixulin. Debara me wayîn dibe. Erdê we gelek ne em êjin di gunda. Kesê em êjin diçînin hene. Erê her kes erdê xwe diçîne. Wîn piranî em êjin di gundê we de hûn çi diçînin? Ê pirî diçînin cew genim e. Nîsk e, nok e, kemûn e, kizber e, colik in. Wê din jî me zeytûn çandine, fistiq çandine, tirî ye, hêjîr in. Yani her dar, her tiştek li vir heye. Gişkî li vir heye. Heta goz dîsa li cem me nacih e. Goz, gozî pir e. Di gundê we de xwendin, mekteb, dibistan heye? Wala mektebe nedane me ye. We li ku derê, zarokê we li ku dixwîne? Zarokê me darine gundan dixwîne. Hinek darine Minazê, hinek darine bajêr, her hinek darine gundekî. Mekteb heta niha nedane me ye. Cîlê we, nifşê we li ku derê xwendin? Me îsa li Kobanê dixwend. We li Kobanê? Erê me li Hûn ji vir meş diçûn Kobanê? Erê em meş diçûn, meş dihatin. Vê talê li Minazê çêkirin. Nêzîktir bû. Erê Minazê mekteb çêkirin vê talê. Temaşevanên me niha em ji gundê Moman me derketine ez û apê Henîf. Apê Henîf tu baş e? Baş e elhamdulillah. Tu rehet e? Elhamdulillah rehet e. Temenê te çiqas e? Emrê min? He? Mewlidê min 55. İnşallah temenê dirêj bê û siheta xweş bê. Sağ bî. Apê Henîf niha em ji gund derketine. Erê. Me berê xwe dayî û ji vir re dibên çi vê vê ji vir re dibên çi? Em vir dibên meqle'ê keviran. Ev em derve vê em ji vir girê re dibên çi navê gir? Û ji çi re dibêje? Gir em dibên vo qûç em wan dibên. Qûç. Erê. Niha ev cihê kevira li ser vir e. Erê. Ne. Me xwest îro tiştên berê hûnên bîra te. Erê. Behsa te kirin gotin tu li vir di şixulê te kar dikir. Erê. Ne. Erê. Niha ev çend sal e tu nehatî vira? Weya. Ev cihê te kar dikir vir? Çû ser 15 sal zêdetir bûn. 15 sal ne apê Henîf nehatî vir. Erê. Hêro bi me re hat. Henîke behsa jiyana te bikin. Ji xwe tiştê ew pê kar dike ji me bi xwe re haniye. Erê. Ne? Û jê re dibên çi dest te de? Vaya em vê re dibê bênz. Bênz. Û ji vir re dibên çi? Vaya jî em dibên mekut. Mekut. Hinek dibên debê, Me hinek kutê dibên hesinî. çakoçe. Hinek tişkî dibêje. Erê me kutê hesinî. Me kutê ê danê şorbê jî heye. Vaya jî hesin e, ew vaya dar e. Erê. Ew ê dan e, rast e. Erê. Apê Henîf. Ha. Niha berî te kê dihat vir kar dikir? Kê berî te dihat kar dikir vir? Berî min yekî ji Elpelûrê kar dikir. Navê wî çi bû? Navê xwe Wêsoye Şêxê vî re digotin. E, sax e? Na, çû rehmetê ji mêj de. Rehma Xwedê lê bê. Xwedê rehma xwe li Û em bêjin ji gundê we ê berî te kî bû? Em hêdî ji xwe re meşin. Berî min. E? Berî min pisma min hebû yek di dibûn. Navê wan çi bû? Her yekî wefat kirin. Rehma Xwedê Navê li xwe wan bê. Esmet bû, Esmetê Bekoyê Qere. He. Û Fewzî birayê xwe bû. Berê. Erê. Ka wer. Ew wana ji me meztir bûn. Me jî kar tune bû wê çaxê. Îş şixul tiştek tune bû. Erê. Me wanî dihat wek kevirna dişkênandin. Belê. Difirotin. Me wanî dişkênandin. He. Maşallah tîne wek berê. Me wanî dişkênandin milet dihat Direktor dianî hatin dikirine tirêla dibir çûpê xwani lê dikirin bajêr li gundan, deran. Yani ew di kesê berî te hat we kesê yekemî pismamê te bû wan kar kir û dû re tu hat. Erê. Tu bi tenê bû lê kes bi te re hebû li vir kar dikir. Wala e pir ez tenê bûm. Birakî min min re dihat yek car ji xwe re hinekî wî ji xwe ew dihat. Navê wî çi ye? Navê xwe Mihemed bû. Û ev çiya te bi tenê xanekî kir? Erê. Ev, he? Erê. Maşallah. Ji bo te maşallah bile ne? Bi salan dirêj kir ma ne îşê ew bi salan dirêj kir. Çend sala te kar kirî li vir? Lo çend sala te bê deh sala zêdetirî zêdeyî deh sala bû. Te herû dihat te şerê xwe di vê kevra dida. Erê. Te vê re şer dikir? Me vê re şer dikir me deramît lê dixistin di taqwan de em dûr diriviyan kevir diçûne hinda ser ziftê rê diçûn. Ê dema milet bat we çi we çi ji me re digot? Milet ki bot çi bikira? Milet dimeşî we nedigot me xwe bidin alîkî. Barût barût dema digot barût her kes direviya. Erê na me nagot barût. Tema kes tune bû li vêrkê ne kes tune bû. Ekterî ê pir ez tenê bûm yanî. Te heroj dihat vir çend saeta kar dikir? Çend saeta wela car hebû çar saet bû pênc saet bûn. Qasî em diwestiyan rind em diwestiyan birçî dibûn em diçûn mal me nanê xwe dixwar diniştin nimiya xwe dikir. Te xwarina xwe bi xwe re nedanî vir? Na. Ji ber ku nêzîk e. Nêzîk e. Erê nêzîk e em ku birçî dibûn em diçûne mal. Man em heya êvarê nadiman a çar pênc saetan dirêj dikir me em diwestiyan diçûne malê. Belê. Apê Henîf em bêjin dema tu dihat te kar dikir li vir te bi tenê xwe te kar dikir ne? Erê. Û kesê hatin dihatin cem te ev kevir dibirin ji ku derê dihatin? Walla ji gî derê dihatin. Piraniya ji ku derê bûn? E pir bajêr bû. Bajêr. Erê. Xanê bajêr lê dikirin. E. Ha. Va gundana ji gî dihat dibir diçû bes hindik ê pirê xwe bajêr bû. Qezenca te rûyê te bi te çiqasî difirot? Ê walla ê sifteh Me tirêla direktorê te jê dikir. Me tirêla 20 kaxeta bû. 20 kaxeta? Erê. Û me tije jî dikir. Me tije jî dikir bi 20 kaxetan. 20 kaxeta, 20 wereqa. Yani aniha tu bêjî 20 wereq zarok nabin. Te hezarek dê wan jî dibêje. Pê tiştek nê. Pê tişt nayê. Na. Ama ê dem 20 wereq 20 wereq bû. Erê. Ne. Lê wê çaxê pere bû. Di kijan salê de bû heva? Elo wala sala em ji xwe bîr kirî wê ya. 20 sal, 25, 30, 40. Teqrîba dorê ser 20 sala ketê 20 sal bû anî bû. Û pêş da berê ha. Belkî salê heftê de bê, heştê de bê. Erê erê. Tu çend sal bê demê? Nayê bîra te tu çend salî bû? Lo ez wê çaxê ez mezin bûm û çend salî bûm ya. Emrê min wê çaxê tew tene û 20 sal bûn qey. Erê 20 sal? Lê. Yanî tu bêjê berî vê bi çêl pêncî salî de bû. Ew 20 wereq. Lê. Ne? Erê. Nan wê demê bi firinga bû. Erê. Ne? Erê. Te bi firinga nan dikirî. Erê nan firinga bû erê. Kaxa tune bû, nîv tune bû. He. Wê çaxê du firengî hebû, firengek tek hebû. Te bê çî nanê xwe danî? Me nanê xwe li vêr tê li mal dikir yanî. We li mal dikir? Erê me li mal mal dikir. Nanê tîrê dikir. Nanê tîrê. Ama piranî de we tiştê xwe bi ew dikirî, bi bi firingayê demê dikirî. Erê erê. Ne? Lê erê ew tiştê xwe me gî bi riva bû firinga bû yanî wê çaxê qey firingekî tek dimeşiya. Ne? Te zivistan havînê dihat vir? Erê, wa ez boş im ku dewarê me çend dewara me hebûn me xwedî dikirin ku du çîran têr dikir me dikirine hundir em dihatin me got em here nêkî xwe bişkeyîn xerciyê xwe jê derxînin. Erê. Erdê te hene? Erdê min hene. Te kar dike we diçand wê demê? Erê. We çawa erdê me giya ne hev de gî yek bû. Hînî bavê me rehmetî rehmeldey bavê we bin hînî sax bû. Gî dest wî de bûn. Rehma Xwedê li bê. Navê bavê te çi ye? Navê bavê te çi ye? Navê bavê min Hebû vî re digot. Navê xwe Bekû bû digot Hebû wergo vî re ew çêkiribûn yanî teqre bû. Rehma Xwedê lê bê. Rehma lê wê. Niha pê heyf tu kanê kar bikî wek berê? Na. Ne kanê. Na a Bes ana te kevir şikand. Niha pir a vî kevrî. He. He. Vay bişkeyim du car sê car. Erê. A ez biwestime ha. Ha. Ha te şekiran. Ha. Bine ew çito bibe ha. Niha em bêjin înca ê kevir bişkînê gerek herû hingiv bixwe. Hingiv ha hingiv li kê derkê hingiv bixwine hûn. Hingiv bixwe em kê hingiv li ku bixwine. A me wanî dişkênan. Ha. Ha te şikan. Erê. Ev kevir û jêr min çi kevirî çi ev hewre ye. Min ji min Are kevirê gewr. Gewr. Ha. Cem em ji vê kevirê dibêje hewre. Ev jî dişkê. Na kevirê din heye naşkê. Kevirê din heye pir awaya pir qewin naşkê. Ew ê bîne wa çeqmaqê sûr tê de waya naşkê. Naşkê. Na. Bes waya seba ku va çê dibû me wanî çê dikir. Bi carek re dişkê. Erê me wanî çê dikir seba pê xwarin lê kir. Aha me wanî gî duwaxe çê dikir. Me devê wî wanî derdixist. Erê. Seba vaya ku da hate ser dîwêr vay aliyê derva bê. Heh. Ha. Kargî baş e. Karek baş e ha. Ne. Erê. Destê te sax be apê Henîf. Sax bî Xwedê Niha te hat vir çi hat bîra te? Çi hat bîra te? Niha piştî te hat 15 sala cihê xwe vir. Tişt nehat bîra te? Ev hat bîra min çi bikim? He? Yani roj ve roja mesela dihatin dema te te kar dike, tu diwestî, te kevir dişkandin. Yani tişt xweş nehatin bîra te? Lê nehat bîrê me re. Dihate bîrê me re lê bes em çi bikin? Mecbûr dibûn em dihatin me wanî va kara dikir. Niha tu karekî din dikî? Me digot em diçûne Şam me blok lê xistin. He. Ê me dît va kara ji me re ji blokê Şam çêtir e. Bola em li mala xwe ne. Me re li welatê xwe bê? Erê. Taban li welatê xwe em çûn mehekê li Şam diman, du mehan diman. Me çi pere dayîn dihat hindik bû. Me digot em li vê kê ku pênc kata bişixulin, em herin Şamê li pênceh katî bişixulin çêtir e. Em li mala xwe de ne. Erê rast e. A. Ji Xwedê siheta xweş bide te. Sax bî Xwedê ji we razî Karekî din te kirî başqeyî vê karî? Gelo kê çi kar me tu kar me çûn Şamê me blok lê dixistin me çi kar dikirî Erê. Dibê Şam şekir e lê welat jê şîrîntir e. Erê Şam şekir e lê welat jê şîrîntir e. Welatê xwe merî bernade welatê me re tim şîrin e. Na her her miletê me çî Ewropa. Na jê pirs ke bê welate te we bê ax welate me pir xweş bû. Ne. Erê. Rast e bi sala ji welat dûr ketine lê çavê wan hemûya li welat e. Aha ji xwe bîr nabe welat. Ji bîr nabe. Na. Dera tu tê de bûyî tu ji xwe bîr nakî. Va heriya tê. Erê. Heriya wetenê tê. Tu nikanî. Welatê me re. Erê welatê me re pir xweş e şîrin e. Mala te ava bê gelek spas bo te. Sax bî hemdullah Xwedê ji we razî bê. Xwedê kêmasiyê we nede. Amîn Xwedê ji we jî razî bê. Temaşevanê me em li gundê Mûman ne. Bi rastî jî me xwest em bêtir gund nas bikin. Lê behsa dayikekê kirin gotin ew jî bi xwe derman çêdike. Ji xwe mala we jî gelekî xweş e niha em rûniştine me ta Emîne. Erê. Tu çawa ye tu baş î tu rehet î? Xwedê we baş bike rind in elhemdullah niha rind e anî Xwedê we ji bela stor bike. Sax be înşallah tu timî yana rind be. Tu tim yana baş be. Hûn jî înşallah tim rind bin hûn jî tim mîna gotî şûrê we înşallah şûr be. Sax be. Înşallah Xwedê we ji bela stor bike. Tu ji gund î lê bûka gund î? Ez bûka gund im ji Eldamiran im ji Govelekê me. Ha Govelekê. Carek em çûn gundê we. Ha gundê we pir xweş e. Ez Eldamiran im. Ser çavan. Bavê min jî Elimî Cebarê bû. Em jî hû bûne vî karî va pîrka me dikir. Meta min jî ji wê elimî bû. Ez jî 20 sala ber desta şixuliyam ji wê elimiyam. Deqakê. Bavê te Cebarcî ye, navê xwe çi ye? Henfî Eldemir. Û meta te çi çêdikir? Fata Eldemir. Çi çêdikir? Em diçûne cem me qûçin mit û mûl hene. Ewana mitan em nas dikir ez jî hû kirim. Mitê xwesî ji wî tiştî re ji zarê re dibin û ji vir de jî em li mal jî hingiv dikin êkê tiştê zeytê eslî mesela babanîçe û ê qûça jî wê nas dikir ez jî hû kirim. Cem me qûçin mitê xerîb hene. Dibê yanî werwerke, pûnge, cehterî vê re dibê mitî pîrozê, hinek dibê kokî mikorê, va gişkî em li mal jî wekî dî hîn tiştê dî jî dikirin dikin yekî ku çi gerek bê em hû bûne. Belê. Ka ji bo em temaşevanan re bêjin. Temaşevanê me dayik li vir ew dermanekî çêdike. Dema em bêjin jin zarokê xwe nabin, çênabin. Tên cem dayikê ew derman çêdike didê wan zorokê wan çêdibe. Erê deh sala şiva, çar sala, şeş sala, heft sala. Em bijin tu çend sal e em bijin tu vê dermanê çêdike? Dorî 23 sal bûne. 23 sal e? Em çûne Heleb min dîsa çêdikir. Tu li Heleb ku derê bû? Şêx Mesûd Şerqî Sûqê bûm. Şêx Mesûd Xerbî Şerqî Sûqî Heleb, Sûqî Xerbî. Niha li Helebê jineke ji Kobanê dibê Edlê, Edlê, Edlê nav kane ne? Ew jî navdar e, ew jî derman dam çi dike tiştin. Ne? Tu nas dikî wê? Na. Nas nakî. Na. Em bêjin 25 sal e tu vê dermanî çêdikê, berê metka te çêdikir. Erê. Tu ji metka xwe hû bû, tu elimî ne? Erê, erê. Niha bêjin jin tê ba te, ê zarokê wan çênabin. Erê. Tê ba te. Em dibên li Xwedê ku tune em navê te nê gunê ye. Em pê zanin tema çi 20 sala tu karekî bikî tu pê nizanî. Erê. Erê. Ji vî karî bi te jî em karekî me tune va kara ye işte. Belê. Yani jin tê ba te zarokê wan çê çêdibin. Erê. Min min jê salçûn heşt çêbûn. Heşt. Erê wallah. Heşt jin giv zor bûn. Carek tenê tê ba te lê em bêjin. Na, di xetra tên, sê xetra hesebî cewî wan, hesebî ku yanî gerek e werga gerek e. Ku ê gerek e em dê herin car dî werin. Ew ku heyat ji berê çê dibe Xwedê Teala ji wan rehm dike. Ma kêfî me ne kêfî Xwedê wan e. Bêjin jina herî mesela bi sala mayî zarokê wê çê nebû û hat ba te zarokê xwe çê bû kî bû? Navê wan çi ne? Hu hezar e. Hezar. Erê walla hûn ên em nêvî wan nizanin pir in. Ew jî kêfxweş dibe pişta zarokê wan çê dibe. Ez dibîm ku hûn zaribûn tiştekî ji pîrê re meke bî pîr nekeve ber pîya derdê kezebê nebînê. Tu pere nastînî? Ê walla ku tiştekî nem ez ne wan re dihesibînim ne wan re dibêjim wa yek dayê min çi ji wan qediyaye ez vê ez heqê wan re nabirim ber wan najimêrim ku tiştekî dikirin destê min nakirin destê min tune jî hineke divê mêrî me kûrta dişixile tune ez vî her nihanê bira wê Xwedê gerek em ev bibê ne werke. Tu dermanê çê dikê jî ji kî ste dere ew ji dermana xwe çê dikê. Erê xwe çê dikim zeytê dikirim mesela hingiv ku mêşê me hebin dikim yekî şimayê dikim yekî î dikirim jî dikirim. Wê din jî tu li vê gundî digerê Mûmanê çi hebê tu tînê? Erê cahê dûr heye. Dûr e. Rojê de danin bû dûr e em rojê de danin bîna gotî tî dibin diwestin lê mitî qûçan va meta me ez dibirim wê qûçê heye ew mita ew mitî ku gerek li wê qûçê heye li her derê tenê feydekê heye bes. Wargo em darin digerin heya ku em dibînin ancak nîzanê. Erê walla. Wanî. Xwedê we Çi sana kêfxweş e. Dema bêjin hin kes hene zarokê wan tune ne tê ba te. Erê. Pişe zarokê wan çê dibe. Termik, mesela dendik, mesela xanikê pir tên. Pir tên. Erê. Mesela tu kiringa vê çend kesa bêjî ew ne hatine cem te. Mesela ê tu zêde jê re kêfxweş bûye. Mesela sala zarokê wan tune. Erê. Erê. Kî ne mesela navê wan a? Ho hu hezar e wale wan anê ez nizam. Ê tê bîra te? Ji bîr dikim. Hinek têne bûn bi cêr tê tên ez hûn kî hûn carek dî hatine bû min pir tên anê wele ez. Nayê bîra te? Erê nêvî wan dibêjim ji bîr dikim. Çi zam me pir tên. Kes em bêjin zarokê wan çê bûyî, keçik bûyî navê xwe navê te lê kirine? Na nêvî lê lê nekirine. He? Na lê nekin. Ew dîsa tê serdana te dike piştî zarokê wan çê dibin. Erê. Tê silavê merhebê te dike. Erê erê lê konê ereba yek kulfetê xwe tolê te re bû. Got me tu derkeve derve. Got min jinê xwe derî dinê no poşîlê de şeşmehîne. Tu çil min got anê her te çil ya qe min dî. Lê got min derî dinê dayî heme pêr qîskek xwe bû. Maşallah. Erê walla. Xwedê wê zarokna bêrê. Pir dibin walla. Xwedê li wan rehm bike. Xwedê we ji bela star bike. De em va tişta jî Xwedê Teala dayî em. Belê. Ji wan re dibe sebem. Belê. Dermanê me ji wan re dibe sebem. Erê walla. Erê. Û wî Xwedê Teala dike têne ba me dinecehne. Ça tu nikin niha dermanê xwînê ji ber wê te te gul malê. Ma derman wanî o bînî ku cehterê kê kebs bikî wergonê min kê çi bikine ne gerek e wanî wala ku gerek bi min ew bikine. Me gelek cara me me pir xwest dayik wînê lê dermanê xwe nînê. Dibêje bê dermane me me xwest ew derman jî me bidiya derman çi ye tu nikan hînê. Zehmet e. Konum hundir ew ke şaxtureke li ser girtî konum hûnim. Bes temam ne tiştekî ku televîzyona kevê. Tiştî daxilî Dayik dibêje ne dibe şer bi nexweş dibe ev derxe. Televîzyona kevê eyb e. Girdayî jina ji ber. Daxiliyane ê daxiliyane ne ne ê daxiliyane. Qemîşa wan o Me te tişkî pirs kir. Niha di gunda tu tenê dermana çê dikê lê di gunda kes heye. Gundê Mumanê. Na kes va orta gişkî kes tune bes têne vir. Kobanê pirs dikin, Minazê pirs dikin, yanî dibî Emîne va te bi erebî ye. Na li te temaşe dikin, her kes kêfxweş dibe, dibe ew meta Emîne derketî. Ne? Erê salê çûnî bû hineka ji ji Qereqwî şandibûn. Wana zarê xwe pir miribûn, hatine ba min jî dergûşekî xwe bû, dîsa wanî heval şandibûne ba min. Kêfxweş bûn. Sax be. Tu bi tenê di mal de em bêjin ka zarokên te karî ne? Zarê min wela yek li Kobanê ye ne ew ê sihafê xwendî bîna gotî bare min saet misteşfê tib erebî de bû niha ew e tercîmanê ecnebîyan e ser mistewsefê Kobanê. Navê xwe çi ye? Elî Elî. He. Silafê me ji bo wî. Wê din kî ne? Çend zarok te hene? Mistefa li Reqê di şixulê malê xwe li berê ye. Êvarî hûn hatine malê û kurê wî hate pêşiya we guherine malê apî min. Kurê min e, ez darim wî radikevim. Vêrkê darim vêrkê çikî malê xwe dinêrim darim wî radikevim. Erê wala Xwedê ji Xwedê temenekî dirêj bide te û siheta xweş bide te. Xwedê bide we jî temenekî dirêj, Xwedê we ji bela star bike. Îşallah hûn tim hevin anî, Xwedê we ji bela bêtarê zemîn star bike. Bînerên ezîz, bi rastî jî roj bi rojê em li gunda digerin lê em bêtir tiştê li gunda nas dikin. Miletê me berê çawa jiyan dikir? Bi dilxweşî, kêfxweşî, bi rastî jî ciyê bi serbilindî kêfxweşî em bijîn jiyana xwe berdewam dikirin. Niha em li gundê Mûmanê ne. Binin çawa li hêf em bêjin doşek xistine vê erebanê. Lê çîrokê gelek xweş niha Pê Seîdê ji me re bêje. Pê Seîd ev erebana te ye? Ne? Erê. Ev çend sal li vê erebana li ba we ye? Va ereba teqrîben wekî 25 sal bî. 25 sala we bi kar danî. Erê. Berî vê textî bûn? Berî vê text bûn. He. Her çar tekerê xwe text bûn. Erê. Sandqa xwe va sandqa text bû. Belê. He. Ê textê xwe her roj hev diketin. Îşê xwe çirrik bû. Pê re va hesin derket. Erê. Nêvî ê berê digo karose. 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 He. Ê textîn. Ê vayê re va wete derket li eme va pirçe babe. Nêvî vê lê kir timbil. Timbil yanî baştir e? A timbil yanî behs timbilê timbîla makîna. Yanî wê demê her kesî ba tune bû. Na, na. Yanî a wî heba em bêjin. Erê her gundekî belkî yek tê hebû, pir gund hebû tê lê tune bû. Pir gund hîne erebanê wan jî tune bû. Tune bû, na. Em bêjin ev we pê bûk danîn. We pê nexweşîk heba we li ber însanê ne sax diketin. Ne. Çi karê gund heba hemî li ser vê erebanê bû. We hest bi lê girê dida? Me hest dikir vê derê. Erê. Û pênc şeş çeko jî xwe dikirê vê derê. Ê rûdiniştin hinek jî tê hilnatin tew hema vê re dimeşiyan. Vê re dimeşiyan. Yani hinek li van dinîstin, hinek li vir dinîstin. Ê ciyê wan ji te re li kêlekê bes xwe re bev re sohbet dikirin û diçûn. Ne? Erê. Ê ki çend kes li vir dinîştin? Wela wekî 5-6 kesan li sor. 5-6 kes li vir. Nava biçûk e, jê meztir hebû li cem we? Na. A herî mezin hebû. Herî va a mezin herî. Di gunda yek tenê bû? Ê wela gund hebû du du bû, nebû. Gund hebû tew têl tune bû jî. Ê gundê we çend bû? Ê gundê me du du bû, sisê bû, nebû. Hebûn. Erê hebû. Yek a we bû? A din a kê bû? Mala opî me bû. Navê xwe çi bû? Navê wan a? Ne, navê xwe Bekoya Qere bû. E. Wê din? Du du tenê bûn? Erê du dê tenê gundê me bû. Tê bîra te bûk lê dikirin? Na. Nayê bîra te? Na. Wata diya min bê bûke lê kirine. Diya te? Diya min wata bê bûke lê kirine. Ji ku derê anîn? Ji Gobelekê. Gobelekê. Berê li hespê kirine anîne girî sitî. He. Li ortê qonaxê diguherîn. Bevdi digewirîn. Erê ji vir jî ji Mumanê jî meta min birine girî sitî li wê derê bi hev guhêrîn. Wana bûka xwe li hespê kir bir û çû û diya min jî kirine erbanê li ser cihêzê wê kirin. Cihêzê wê jî hemî dixistinê? Xwe xwe cihêz bû. Erê. Bûk li vê derê dikirin, şifêrê erbanê jî li vir siwar dibû. Heh. Û zave? Zava na. Li mal bû. Na. Zava li ser xanî bû. Zava er rehmel bavê te. Şekir dest dabû li benda bûkê sekirî bû. Bûk were ser bûkê şekir çerkê. Erê. Erê. Te dema tu em bêjin dema we de çi çê bû? Dema em bêjin tu bû zave em bêjin ya tişê te diye. Wê demê de erebe ne neman divê. Erê. Bûn Em bêjin erebê din, em bêjin mestir bû, xweştir bû. Ne? Belê. Di gundê we de em bêjin tê bîra te dema zaver ser xanî disekinî? Erê. He? Erê. A te ji we bû? Erê. Erê. We şekir dixistî? Erê me şekir ser bûke werdikir zarok di rivyanekê şekir tov dikir. Bûka te ji ku derê bû? Bûka min li Siftekê bû. Siftekê. Di ser rik jî ser xanî? Erê. Û bûk dihat. Erê. Te lê dinêrî wê jî te dinêrî bûkê lê fedî dike. Dema bûkê li kêrê dibê dinêrê. Poşek serê wê de kirine ber xwe nabînê. Gel kul min bibînê. Çi rojê xweş bû. Xweş bû na. Ne? Na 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 berê xweştir e. Niha xweştir e. Na berê xweştir e. Dinya pêşketî niha mêje. Dine pêşketî bûkê zêve hev nadî illa ku heta bata. Heta bata hev nedîbûn. Ê Ne hal bû, na. Na baştir e. Erê caiz e, na hev bibînin. Geh emrekî bi hev re derbas ke, heyatekê bi hev re derbas ke. Erê. Bolo ku hev neecibandin, ew koragî vetaqirê nabe. Erê, rast. Ê bûke zêve nabû hev bibînin illa heta bat. Însanê mezin çi digot ba wan bû. Ah. Wan mezinê me çi digotin ba wan bû. Ba wan bû. Ez pirsek dij te bikim. Niha em bêjin kesê vê erebana çê dikirin kî bûn? Wela kesê va erebana çêdikirin siftehî xwe ermaliya Cermisê çêkirin. Ha. Ev ê textî ha. Ê textî zû bi nizanim. Nayê bira te? Na. Ev ji ji Cerablusê wanî. Erê va siftehî va sinha li Cermisê derket. Li Kobanê tune bûn. Kes çê nedikir. Maliya çêkir. Li Koba? Piştî piştî ku hate Kobanê, Kobanê dî Kobanê çêkir. Kobanê çêkir. Erê. Va va xwe sinatê Kobanê bû. Belê. Yani çiqa baş be ji ev ji bo gund xizmeta însana gişta dabû. Em pêr çûne Ozon. He. Em pêr çûne Ozon. Em pêr çûne îş. Me tu or pêr hêron. Erê, erê. Em pêr çûne gundan. Em pêr çûne dawetan. Erê, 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 erê. Ana dawetek li gundê xalanê min dibê li Gobelekê. Erê. Ê makîne tune, tişta tune em kê biçe. Wê giştî lê dinîştin diçe. Erê em mal gî lê siwar dibûn. Ya Allah. Bergîrê xwe dikirî kî ya Allah. Tê bîra min jî cem e gund hebû ev textî bûn ê wan. Em bêjin tekerê wan jî ahla mezin bû. Ha tekerê wan mezin bû erebane hew diçûn her roj ber mala me re diçûn dihatin diçûn pê karê xwe. Malbat lê dinîşt ber mala me re diçûn hêvar bû vedigeriyan. Rastî jî ew dîmen baş tê bîra min rastî jî. Pê Seîd mala te va bê. Xwedê kêmasiya we nede. Serçavê min. Temaşevanê me em li gundê Mûman ne. Destê dayika sax bê, bi rastî jî em gelek cara dayika dibînin, dibêje me berê tevin çêdikir. Lê kes nedigot em niha çêdikin. Bi rastî jî em li vê gundî ne, em çawa derbas cem dayikê bûn ku em tevin çêdikin. Ji bo xatirê me jî îro ji sibê de heya niha dest pê kirine. Destê we sax bê. Sax bê, Xwedê ji te razî bê, mala we ava. Sax. Em ji kerema te bes dengê xwe veke. Dengê te jî tê. Destê te sax bê. Sax bin, Xwedê ji we razî bê, mala we ava. Sax bê. Yadê Xedîce û yadê Zehra. Ne? Hûn ji zû de çêdikin? We berê de çêdikir? Erê me berê çêdikir. Ne? Erê. Hema em çawa hatin ba te? Me nizanî te çê jî dikê. Ema te ji got, te got ez çêdikim û bi dilekî kêfxweşî te got. Xwedê tim kêfxweşiya bide, Xwedê ji we razî be. Erê me got em çê bikin ji we re. Erê. Hûn ji lê mêze bikin. Erê. Rastê jî destê dayika Sabê me lê diranî me diranî ka çawa çê dike. Berê me yanî ji ber ku we cara ber me çê nekir û me nizanî. Digot eva bi destê dayika bû çê dikirin û der em me nedîbû. Bira hûn jî zanibin destê dayika berê dayika fêde bûn zanim û tişt çê kirine. Dayik tim fêde ne. Destê wan sax be. Timî fêde. Kaynekî eva û ji vê rizmê çê niha çi diçê nemazliq eva. Çi ye? Erê va nemazliq e. We çi çê dikir wekî din? Wekî din me hecal çê dikirin, me polas çê dikirin, me aşiqlî dikirin, cîndarik dikirin, ava tevnana bûn. Guna konan ewan dî em tune bûn, em zor bûn. Erê. O wexta me re bû hecal û bû cîndarik û her her du be me yanî karek çê dikir. Me gî wê çaxê rîs dirist, ba dida, çetin bû, bes na qolay bûye. Dinya na pêş ketiye, yanî me re rehettir bûye. Li dayika te jî çê dikir berê re? Erê dayika, em ji destê dayika xwe elimî. Ne? Erê. Tu çend salî bî dema em bêjin tu fêrî vê karî bû? Wala emrê min 13 sal bûn. 13 salî de te tevin çê kir? Erê min tevin çê dikir, min sifte ji xwîşka xwe re çê kir, pêre jî min ji xwe re cihêzê xwe çê kir. Ah. Cihêzê xwe tu bi destê xwe çê kir? Erê min destê xwe çê kir. Aniha den dikirin? Erê niha darin dikirin tiştê hazir e, tiştê gîşkî rehetî ye, gîşkî silametî ye û darin dikirin û tînin. Ma kî kê xwe bide bere çê bike? Berê elektrîk tune bû, kerebe jî tune bû. Kerebe tune bû. Me çira vê dixist, êvar li ber çirê me rîsê xwe dirist. Heh. Û gî me bi şê dişkinî, gî rîs ew bû, hirî bû, pemî ew bû, pemî bû. Pemî me dikutan, gî eza bû. Ê niha em çaketê xwe vedireşînin, dezê xwe tînin bo didin ot kirine tevin. Qolay bûye. Qolay bûye. Erê niha ku Niha berê keçike dema em bêjin cêzê xwe çê dikir, bavê xwe bat û birê xwe fedî dikir jê ne? Erê me fedî dikir. Digot ji kerê me digot vaj dayika me dike ji xwe re çêke. Berê feyb hebû digot ber bavê xwe û dayika xwe ew birê xwe gerek çê neke. Erê lê eyb bû. Digot zave te ye çiqas fedî dikirin. Dizgirtê te te çiqas fedî dikirin. Te xwe bi destê xwe çêkir? Erê me xwe bi destê xwe çêkir. We çi çêdikir? Cêz çi tê de hebû? Wala me belgî çêdikirin. Me digot yastiq. Me qenewîş dikirin, tentel dikirin. Û digot kîsê Quranê me çêdikirin. Ê pê çayê bigirin rakin ew tentel bû me çêdikir. Operê me hecal kirin, çêkirin. Ê polos çêkirin, nemozlix çêkirin. Di wexta me re jî tiştî hindik bû, hindik çêdikirin. Ne bîna wexta berê bû. Wexta Berê ne pirtir çêdikir, zêdetir çêdikir. Berê dûrê hespê çêdikirine. Ê çi zan me ji ewa re ji peya re digotin va xilatin, xilat gî çêdikirin gî bi destan. Ê di wexta me re va gî tune bû, gî tiştê hazir bû. Bes polos bûn, nemozlix bûn me çêdikirin. Balgî bû em bêjin lihêf bûn. Ew lihêf û belgî me çê nakirin. Diçû dadanîn çê dikin. Eyb bû me çêkirina. Me bes rûçkê wan bi desta çê. Erê rûçkê wan çê dikir? Erê rûçkê wan ê belgiyan me bi desta çê dikir. Belê. Niha em bêjin ev çend metr û niha ji vir heya wir. Min dî çawa derin û tên. Û keçik ji te re dibin alîkar. Erê keçiko gerand min jî li vê derkê çê kir. Ev çend metrû ye? 14 metrû ye. 14 metrû. Erê. Niha em bêjin dema te tevin çê dikî çend roja ber xwe didê? Wala hesab vaya çêkî wê sêrê ber xwe bidê. Hê çend rûyî ber xwe didê. Û ku hindir de bikî va wê sêrê xelas bê. Bes ê me berê me royê bihistek çê dikir. Ancak çend rû di bihistekê bibêje danze mîtran bihistek bihistekê çiqas rû bigirê. Niha em bêjin niha ji vistan e. Çixar yani em bêjin ba baran tune bû. Em niha hîvar bû. Ew ne çi bikin vay? Wî ne li vir bêlin? Em li vir bêlin ser bigirin. Ha ser bigirin. Erê ser Dema boran hat tiştek bû tişt nebe. Erê kevir ji bidine binî menin av jî nêbine û dikê li derve bêye. Em werin cem te. Te jî xwe xemilandî maşallah. Bi cil û bergeyê Kubanî ne? Ev cil û bergeyê ji berê de hebûne? Erê ne. Ne? Berê de hebûn erê. Niha bêjin jinê berê digotin cil û bergeyê me ne li me be em nizan herin cîkî. Erê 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 nizan biçiyana. Li xwe dikirin keresê xwe li xwe dikir xeftan berê şehr hebûn şehr jî dane serî xwe niha dîsa hene bes yanî ne bîna berê. Ê niha nî işte kes li xwe nakî. Erê. Me berê li xwe dikir û em diçûn. Bes niha di vê şoreşê de gelek pêşketin çêbûye. Niha em li Kobanê dinêrin, di em ê Newroza bê, şahiyê çi hebe, keçikê me yê Kobanê gî li xwe dikin. Erê, li xwe dikin. Niha dîsanî vegeriya wek berê dîsa li xwe dikin. Erê. Ka em bêjin te dayika te jî çêdike tevin? Erê, diya min jî çêdike lê. Erê. Te jî cezê xwe bi destê xwe çêkir? Erê lê, min destê xwe çêkir. Erê. Ka em bêjin niha te bi xwe tevin pir çêkirî? Erê min çêkir. Min namazlix çêkirin, polaj çêkirin, me hecal dikirin, carcim dikirin, me gişkî çêdikirin. He ka min tu çawa çêdikî min bi rastî jî min bala xwe da we ka min çawa ka car din çêbike. Ew jêr dibin çi niha ev jêr dibin çi vay? Vaya. Ev dest we? Va befş e. Befş. Ev? Vaya dargur e. Erê û pişt? Vay jî dar pişt e. Ew berê ji dar we ne? Nav ne dar we dînay? Erê ne dar e. We jî qûç e. Qûç e. Ka mîne ji bo temaşe mîne? Qûç e. Ev ê çi ye? Ê berxa ye ê çi ye? Qûçê xezalan e. We xezal? Erê. Yani teybet ê xezala dibe? Erê. Ne ê xezala be nabe. Wanî pîse bî çê dikin. Erê. Erê. Ka hûn çawa çê bikê? Gelek reng jî we da ne? Erê ne. Nav çend reng in e? Wala rengê xwe pir in. Deh in, deh reng in. Dezi tim ba te heye? Erê tim li Ema hazir e. Hazir e. Ê va sava wê hazir bû. Rastî jî dema te got ez ê çê bike ez çiqas kêfxweş bûm. Ez jî û hevalê me ekîba me ê bernameyê jî. Gelek kêfxweş bûm gotin dayikê kê çêke. Xwedê kêfê we tim xweş bike. Sax be. Çawa dikin dezê dibin ta. Erê. Erê ew diştînin wey? Erê, erê. Diştînin qoş dikin. Erê. Ew ji bo çi we dikin? Ji bo Sebî erê. Sebî wanî ji hev derkeve ku sebî befş tê rabê. Erê. He. Na tenê xwe dikane çêkin gerek du du be. No yek çê. Yek çêkî. Yek. Na sebî xatirî te em bûne di diyana. Sabê. Sax be ser. We jî masûr e. Masûr. Erê. Masûr e. Ka ji bo temaşevanê me bibînin masûr çi ye? Heh, masûr karê wê çi ye? Karê wê dike. Di vir re dibin dezî. Erê dike tevin. Heh. Erê. Mane va nereşê. Heh. Ew her carê nav re dibin. Erê. Heh. Erê. Na piştî ev biqedewîne çi bikin? Ame ço bire qut kine. Winê qut bikin çend metro bê? Ame çor metro ber hev ro bidirûne. Çar metro. Erê. 14 metro yani em bêjin sê, sê parçe bi kilek hev kevin. Çar parçe. Çar. Erê çar ke ew keve mane dûrtî ûdê de rêxin. He. Ev û ji bo ûdê. Erê. Erê. Çar, çar û çar, heşt û çar, 12, du metro zêde dibin wir. Ê tamam hinek qut dibe, hinek li wir qut dibe, hinek li vir qut dibe. Erê. Wer got qedê. Çawa çê dikin? Ji bo temaşevan bînin. Rastî çiqas bi rastî. Yani ev çend sal te çê nekirî? Walla çend sal bûne, dorê 20 sal bûne me çê nekirî. 20 sal çê nekirî? Ê la dema bi rastî jî mera lê dinan mera dê dayik belkî a niha belkî rê diha çê dikê. Tê jî kanê wê tu çê bikî ne? Wê bila ez bînê. Erê lê ez jî çê dikim. He. Ez çê dikim ê me ez tim çê dikim. Solî çûn dîsa çê kir. He. Berê em herin bir hunerna Tirkî dîsa min çê dikir. Berê. Erê. Aniha çend ba te hene li malê? Li malê sê çar namazlix in. Û di dijî yek hecala yek parasa ê wan li ortê rêxin. Ortê Hindir. şûnê berê şûna kulava rê kulav rê dixistin ha vana rê dixin. Ewna na hene. Destê we sax bê. Sax bê Xwedê ji we razî bê. Mala ava bê Xwedê kêmasiya we nede. Amîn ava gişka nede ava gişka nede Xwedê tim kêfxweşiya bide wanî Sax bê. kêfxweşiya li cem hev dibin ya Rabbî. Sax bê. Temaşevan me ezîz, hîro ji serê sibê de ez û ekîba Ax Welat em derbasî gundê Mumanê bûn. Dê ka heya heftekî din em ê li gundekî din bin. Çawa hîro me gundê Mumanê nas kir, em ê heftekî din ez û ekîba Ax Welat em ê bi hev re derbasî gundekî din bin, em ê bi hev re nas bikin. Em vê heftê li Kobanê bûn, dê ka heya heftekî din em ê li ku derê bin, em nizanin. Bi me re bin, li me temaşe bikin, hûn ê her gundekî Rojavayê Kurdistanê nas bikin. Li vir bi xatirê we. Gulê de banê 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 Êlê gewra gêsa me ya molika çelenga aleman de banê banê lê zere banê lê de banê banê çelengê banê way Êlê go xwedê deynê mala bave zere ne min got çira ez ê mehkûm kirme Lê lê zere banê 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 lê zere banê lê fodilê banê Ê lê min got nebine çiranê gunde mey bigire lê min got dûm jê gire Qeyne min got çira bine sere gira lê gewrê dûm kevire way Ê rehma Xaliqê ceba lê jgî bîtire way lê ne min got rehma Xaliqê ceba lê rindê jgî bîtire way Erê min got bine ji xwe bîr meke ez û te val hêva afa afe mewlê mewla qadê hakim û wezîra ne min got li cem Rebê aleme lê em guhdarin lê rindê ne min got em li hêva rehma Rebê aleme ji xwe re ne min got em ê sebr bikin. Xwedê deynê mala gulfîdane ji qere çolo ne min got ne bile çira ser avîtin remle kişandin ne bile bala xwe danê li bajarê tîmarxane pê.